Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 19 meha dazdan e pêncşem e dawiya heftê ye dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê serpêş. Amerîka biryar da 148 milyon dolar alîkarî bide Hesedê. Senatorê Amerîkî John Kennedy jî bang li Erdogan kir û got, Êrîşî Kurdên Sûriyê neke. Kurd dostên Amerîka ne û di şerê DAIŞ'ê de bêhtirî 10,000 kes qurbanî dane. Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî dibêje DAIŞ plan dike êrîşî kamp û zindanan bike. Xwest Di destûra nû ya Sûriyê de jî mafên Kurdan werin misogerkirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan dibêje, eger rêveberiya nû ya Şamê grûpên çekdar yên Kurdî li Sûriyê çareser bike, pêwîst nake ew êrişî ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Û rewşa Kobanê aram e temaşevanên hêja dîmenên ku hûn ser ekranên dibînin temaşevanekî Rûdawê ji me re şandine. Jiyana xelkê bi awayekî asayî berdewam dike û tu êriş tune ne. Rûdaw li Şamê derbasî navçeya Tadamun bû ku gelek komkujî lê çêbûn. Kurdên ku zarokên wan di gorên bi kom de hatine kuştin ji Rûdawê re behsa serpêhatiyan dikin. Ew qîzekî min jê hebî. Vê qîzika jî bî hîn bavkê nediye zikê min dabî. Bavekê nizanî ma tordan min û ti xeber zilamê min da nedan min. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî di derbarê gef û tehdîdên Tirkiyê de li ser Rojavayê Kurdistanê û helwesta hikûmeta nû ya Şamê li hemberî Kurdan ji rojnameya Brîtanî The World de axifî. Mezlûm Ebdî got, Zanyariyên wan hene ku DAIŞ xwe ji bo êrişa li ser kamp û zindanên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê amade dike. Mijûlbûna hêzên me dibêje bi parastina herêmê re ji êrişên Tirkiyê bandorê tesîrê li ser parastina kamp û zindanên DAIŞ'ê dike. Em bi hêvî ne berpirsên Amerîkî zextê li Tirkiyê bikin ku êrişî Kobanê neke got. Her wiha diyar kir ku wan li gel Amerîka ji Kobanê dest bi têkdana DAIŞ'ê kirin, DAIŞ tune kirin û erkê exlaqî ye dibêje ku Amerîka Kobanê biparêze. Dibêje, Em dixwazin li gel Tirkiyê bigihên rêkeftina agirbesteke her demî. Mezlûm Ebdî got, helwesta rêveberiya nû ya Şamê erênî ye û ew pêşwaziyê li wan helwestan dikin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, pêwîst e Kurd mafên xwe yên destûrî bi dest xwe ve bînin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken di derbarê rewşa Sûriyê de û çarenivîsa hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê got, divê hevpeymanên wan ku li gel wan şerê DAIŞ'ê kirine, mebesta wî hêzên Kurdî ye, li ser karê xwe bin, karê xwe berdewam bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka di wê baweriyê de ye ku eger Donald Trump bibe serokê Amerîka, ji xwe bûye serokê Amerîka, meha yekê dest bi kar dike, dibêje ew ê rê nede careke din DAIŞ li Sûriyê serî rake. Blinken dibêje pêwîst e hevpeymanên wan yên li dijî DAIŞ'ê li ser karê xwe berdewam bin. Ez bawer im Serok Trump wê hewl bide piştrast be ji wê yekê ku rê nede car din DAIŞ li Sûriyê derkeve. Baştirîn rê jî ji bo piştrastbûn li bicîhbûna vê armancê hêlana hêza pêwîst yan jî hevbeşên me yên ku kar li gel me kiriye bikarin li karên xwe berdewam bin. Her wiha hewla piştgiriya Sûriyê bikin di projeya avakirina Sûriyeyeke nû û baştir de. Endamê Kongresa Amerîka John Kennedy bang li Erdogan kir, got, Divê ji Kurd dev ji Kurdan berde, Kurd mirovên hêja ne got, hejmara wan bêhtirî 40 milyon kes in, Kurd li Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê dijîn. Kennedy. Ji Erdogan re dibêje, Kurd neteweyekî cuda ne, miletekî bê dewlet in, li seranserê cîhanê belav bûne. Kurd dostên Amerîka ne, ez gotinên wî dibêjim. Kurdan bi Amerîka re şerê DAIŞ'ê kirin û DAIŞ şikandin. Kesên ku herî zêde alîkariya Amerîka kirin ji bo hilweşandina DAIŞ'ê Kurd bûn. Kongresmenê Amerîkî Kennedy got, Niha Birêz Erdogan leşker, tank û çek li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê bicî kirine û Kurdan tehdîd dike. Dostên me yên Kurd ditirsin ku Birêz Erdogan, ev Kennedy dibêje, ji ber kîna xwe ya li hemberî Kurdan êrişî wan bike. Kurd li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pir bi aramî dijîn niha. Ji ber vê yekê Peyama min ji bo Serok Erdogan ev e, êrişî Kurdên Sûriyê neke. John Kennedy, Kongresmenê Amerîkî ev gotin kirin. President Erdogan, the distinguished President of Turkey. Serokkomarê Tirkiyeyê rêzdar, dev ji Kurdan berde, dev ji Kurda berdin. Kurd Weke hûn jî dizanin birêz Serok, mirovên hêja ne. Dibe ku li seranserî cîhanê sîh 40 mîlyon Kurd hebin. Hinekên ku em li vir li Amerîkayê wan hene em bi wan bi kêfxweş in. Bi piranî li Tirkiyê ne, li Îranê ne, Bakurê Iraqê û Sûriyê. Kurd neteweke cuda ne. Ew bê dewlet in. Ji ber ku li seranserî cîhanê belav bûne. Kurd dostên Amerîkayê ne. Ji ber ku DAIŞ hebû li Rojhilata Navîn xîlafeta xwe ava kiribû. Ew ji bo welatekî peyveke xweş bû. Li Rojhilata Navîn welatê xwe ava kiribûn. Amerîka û welatên din pişta wan xistin. Me DAIŞ îmha kir. Ew hîn li wir in. Lê me xîlafeta wan hilwişand. Yên ku herî zêde alîkariya me kirin, berpirsiyariya herî zêde ya tunekirina DAIŞ'ê Kurd bûn. Di têkbirina DAIŞ'ê de li Rojhilata Navîn me kêmtir 20 Emrîkiyan canê xwe ji dest dan. Hevalên me yên Kurd ji 10,000 zêdetir winda kirin. 10,000 bi me re şer kirin. Zêdeyî 30,000 Kurd birîndar bûne. Bêyî Kurdan DAIŞ wê hîn li wir bana. Niha birêz Erdogan Serokkomarê Tirkiyê ji Kurdan hez nake. Ez naçim nav çima. Mafê wî heye ku raya xwe bide. Lê niha birêz Erdogan leşker û tank û çek li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê bi cih kirine. Weke ku em dizanin dawî li gelê Sûriyê têr kirin. Têkçûna Esed li Sûriyê ne ji bo Îsraîlê bûye. Birêz Erdogan li Tirkiyê ez ditirsim ku ew ê Sûriyê dagir bike. Ez wî tiştî sûcdar nakim. Lê ez ditirsim ku ew wisa be. Ji ber ku îstixbarata me heye ku gelek leşker û gelek tank û gelek amûr û gelek çek hene ku niha li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê hatine bicihkirin û dostên me yên Kurd jî ditirsin ku Erdogan ji ber kîna xwe ya li hember Kurdan êrîşî wan bike. Kurd li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pir bi aramî dijîn. Ji ber vê yekê peyama min îro Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan e. Ez naxwazim bi kar û barên welatê were mijûl bibim lê vê yekê nekin, dev ji Kurdan berdin, dest ji gelê Sûriyê berdin. Niha pirsgirêkên Tirkiyê hene, divê Tirkiye bibe dostê me. Tirkiye endama NATO ye, di van demên dawî de wekû hevalên me tevnagerin. Pirsgirêkên Tirkiyê hene, rêjeya Enflasyonê, Em dibînin ku rêjeya enflasyonê li Amerîkayê jî zêdetir e. Li Tirkiyê nêzîkî 50% ye. Hin kes bawer in ku ev di pêşketinê de ye. Enflasyona wan di navbera 40 û 50 de ye. Eger hûn êrîşî Sûriyê bikin, mûyek bi serê Kurdan de bixin, ez ê ji vê Kongresa Amerîkî tiştekî bixwazim û cezayên me jî dê alîkariya aboriya Tirkiyê nekin. Ez naxwazim wisa bibe. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan dibêje eger rêveberiya nû ya Şamê pirsa YPG û HSD û hêzên çekdarî yên Kurdan çareser bike, pêwîst nake Tirkiye êriş bike. Fidan di hevpeyvîneke xwe de got tu sedemek, tu sebebek tune ye ku wan neçar bike ku li Sûriyê êrişî hêzên Kurdî bikin. Eger, yanî şertekî datîne, berpirsên Sûriya nû bi riyeke rast Wan grûpan hel bikin ku li cem Enqerê terorîst in. Fîdan got, Niha desthilatdariyeke nû li Sûriyê heye û hebûna wan grûpan Şamê jî dilgiran dike. Camêrê ku Seroka Parlemana Tirkiyeyê jê pirs kiribû, Erê, Tu her demê behsa Kurdistanê dikî. Kurdistan li ku derê ye? Wî jî çi kiribû? Destê xwe danîbû ser dilê xwe û gotibû, Kurdistan li vê derê ye. Hûn her kes wî nas dikin Osman Baydemir e, parêzer, siyasetmedarê Kurd û serokê berê yê Şaredariya Amedê ji Brîtanya mîvanê min e. Kek Osman tu bi xêr hatî? Xêra xwe dilê we û li temaşevanê we be û stara xwe da li ser Rojavayê Kurdistan be, stara xwe da li ser gelê Sax bî. Tu zanî gelekî kêfxweş bûm kek Osman ku tu dibî mîvanê min û min pir hez dikir rojekê te bikim mîvan. Ev e hat tu bûyî mîvan. Kek Osman, Kurd ne tenê li te gudarî dikin, ji te hez jî dikin bi rastî. Gotina te li cem her Kurdekî gelekî girîng e, qîmeta wê, giraniya wê heye. Dixwazim vê bizanibim. Em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Peyama te gelekî girîng e. Daxwaza te, Kek Osman, ji aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê çi ye di van rojên wiha de ku pêwîsta pêwîstiya wan bi helwestekê yekgirtî heye? Tu dixwazî ji wan re çi bêjî? Beriya her tiştî ez destxweşî li miletên Kurdistan dikim, destxweşî li miletên Sûrî dikim ku rejîmekî dîktatorî piştê 76 salan têk çûn û bû qurbanê zulma xwe. Beriya her tiştî ew kes û kesayet û û milet û ku tab û elem û keder kişandin ez ez rêzê li li ber wan digirim ku îro Ev bi saya serê wan hate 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 vî rojî. Rast e rejîmekî dîktatorî têk çû, şikir ji Xweda re ku têk çû lê hezar mixabin hê pêşeroj bi taybetî ji bo Rojavayê Kurdistan û ji bo gelê Kurdistan hê ne zelal e, ne diyar e. Yek ricayek min heye ji hemû hîzbên Kurd û Kurdistaniyên yên Rojavayê Kurdistan bi taybetî ez bi heyranê we me win ji dîrokê şîretê derbixînin. Ew tiştê ku li Bakurê Kurdistan sed sal berê bi serê bav û kalê me de hatin li Lozanê, Ez ji we rica dikim ku win vî yekê neynin serê Kurda careke din. Ez rica dikim ji we ku win ji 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 jiyana Qazî Mihemed win win şîretê bigirin win dersê derbixînin û ez rica dikim ji we ku ew kelemşê ku li Başûrê Kurdistan pêk hatin ji wî sûdê û ji wî tecrûbê derbixînin. Xulese gotina min ji bo hemû hizbê me yê Rojavayên Kurdistan ew e ku Em bi hevûdûra layiqê berdelên miletê xwe bibin. Miletê me bi rastî berdelekî gelek mezin da. Lazim e ke ev roj em layiqê layiqê berdelê wan bin ku ew tava wan ku bibe kefereta azadiyê. Tava wan bibe kefereta avakirina statuyekî ku em bibêjin hemû Kurdistanî karibin di binê wî sîwanê de jiyana xwe bi rê û rêbazên demokratîk pêş ve bixînin. Ku kek kek qurbanî te ku em di vî astê de li ser masê bi ser nekevin ev ser derfeta zêrîn ya sedsalîn ku ji sed sala carekî tê hezar mixabin di binê rîskekî gelek mezin de ye. Aha. Kek Osman, ti sebebek heye ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê nebin yek û bi hev re neçin Şamê? Ku armanc Kurdistan be, ku armanc statuya Kurdistan be, bi raya min çi muşkilat nîye. Çi muşkilat nîye ku hîzbekî ku bibêje ez Kurd û Kurdistanî me ku bi hîzba dinê re bi hev neke. Ji ber xatirê ku xwesteka milet çi ye? Yani berxwedana milet çi bû? Ji bo çi qas ji bo çi însan ev qasana alîjiyan bûn, bi milyona însan surgun bûn û ji bo çi bav û kalê me serê sed saliyê daxwaziya çi dikin? Daxwaziya otonomiya Kurdistan dikin, daxwaziya federaliya Kurdistan dikin, daxwaziya azadiya miletekî dikin. Ji bona vî yekê bi rastî tiştê ku Bi hevûdû nekin bi raya min nîne ku gavak meriv di paca di paca Kurdistanî de lê binere, di paca hebûn û tinebûniya miletek de lê binere. Lê hezar mixabin gelek fen û dek û dolabên cîranê me li ser me hene. Gerek em em wî destê wî destê ku em bêjin herêmî emperyalên herêmî ji nava xwe bibînin. Her wiha Destê Tehranê hebû li Sûriyê, destên Anqerê hebû li Sûriyê û el an jî destê Anqerê di nava Sûriyê de ye. Ez ez rica dikim ji hemû hizbên me yên Rojavayê Kurdistan ku bira baş bizanibin ku hinek kes û kesayet hene ferqa hîzba ji wan re namîne. Ji bo min ferqa ti hîzbekî Kurdistan tune ye. Çi Rojavayê Kurdistan, çi Başûrê Kurdistan, çi Bakurê Kurdistan, çi Rojhilat û em bêjin Rojavayê Kurdistan. Hemû hîzb xwedî fikrekî ne, xwedî ramanekî ne, xwedî kedekî ne. Lê lê mesele ew e ku îro ho Enqere bi çavê termekî li Sûriyê dinere. Aha, aha. Êdî êdî Sûriye ji bo Enqerê bûyî weka termekî û di vî termê de dixwaze behra xwe bistîne. Û nêrîna Enqereyî ji destpêkê heyanî îro weka kurdekî Bakur e dibêjim. Enqere armanca xwe ew e ku kurd nebin xwedî statû li Rojavayê Kurdistan. Hişmendiya dewleta Enqere bi salan e em di nava parlamentoyê de bûn, em di şaredar bûn, em bi gelek qadê dewletê re di nava danûstendinê de bûn. Enqere, dewleta Enqere wa difikire ku wan ji bona Başûrê Kurdistan xeletiyek mezin kir ku hîştin Başûrê Kurdistan bibe federel. Belê. Dibêjin ku ev xeletiya duemîn em gere li Rojavayê Kurdistan destûr nedin ku federasyonekî çêbibe an jî dewlet bibe ya Kurda jî an jî Kurd bibin xwedî otonomî, xwedî rêberberiyekî xweser li wê derê. Wê zerara Kurdan çi be kek kek Osmanî yanî meselen eger ku li wir bûn xwedî statuyekê meselen niha zerara Başûrê Kurdistanê li Tirkiyê heye? Tune ne? Hêç tune ye. Hêç tune ye di warê bezirganî de, di warên çandî de, di warên pêwendiya însanî de bi rastî têkilatiyên gelekî xweş heye, gelekî geş heye û her wiha her wiha gava ku têkilatiya Hewler û û Enqere xweş dibe, têkilatiya Kurda, nêrina Kurda jî li Enqerê xweş dibe. Rast. Em bi salan e dibêjin ku, em bi salan e li Enqerê dibêjin ku heyanî îro ti xîçikekî, ti kevirekî ji Rojavayê Kurdistan natî Bakurê Kurdistan an jî natî Enqerê, natî Tirkiyê. Em garantî didin ku, em garantî didin ku Rojavayê Kurdistan wê nebe pirsgirêk, wê nebe dijminantî ji bona Tirkiyê. Û El an heyanî îro jî bi raya min nebûye. Lê Ankara dixwaze viya ji xwe re têke ji têke hacetekî, têke ekskûzekî ku Kurd nebin xwedî xwedî statû, ku Kurd bibin xwedî statû ew weka ku dijminantiya xwe dibînin, weka hebûna xwe li ser tinebûniya Kurda afirandine. Îja lazim e ku di vî warî de em Kurd hêşyar bin, rast e. Ez weka Kurdekî Bakur jî daxwaz dikim li hemû xwişk û birayên xwe nê Rojavayê Kurdistan ku ew bi dengekê eylî bibêjin em ne dijminê Enqerê ne, em ne dijminê Tirkan e û tu carî jî em dijminantiya Enqerê nakin, dijminantiya Tirkan nakin lê bira baş bizanibin ku mesele ne ev mesele ye. Ew bikin jî ew nekin jî ew weka tiştekî statuyê ji bo xwe talûke dibînin. Îja Raya min raya min li ser vî xalê çi ye? Em em tiştê ku ê hemberî me li dijî me bi kar tînin, em wan haceta nedin destê wan ew yek. Belê ew girîng e. Û ê dudya jî ê dudya jî em zanibin ku ew hacet ji xwe tenê hacet e. Meqseda wan ne ew hacet e, meqseda wan ne ew gotin e. Meqseda wan ew me ji otonomiyê, me ji federasyonê, me ji ji statuya me dûr bixînin. Û em vî derfetê jî nedin destê wan. Xulese gotina min tê çi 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 manê? Bavû kalê me sed sal berê bi Anqerê xapiyan. Ez ji we rica dikim ku hûn carek din ne bi Anqerê bixapin, em ne bi Tehranê bixapin, em ne bi deverekê din bixapin. Baş e. Kak Lazim e ku em Aha, kerem ke dewam bike ez ê pirsekê bikin. Lazim e ku, lazim e ku Rojavayê Kurdistan qurban sê milyon e, 4 milyon e, 5 milyon e. Rojavayê Kurdistan sê bajar e, 4 bajar e, 5 bajar e. Qurban Bakurê Kurdistan 25 milyon e. Zêdetir Bajarê Kurdistan bajarê Kurdistan Belkî zêdetir jî ne? Belkî zêdetir be. 30 milyon be. Bakurê Kurdistan 21 bajar e. Qurban ez weka Kurdekî Bakur Xelasiya Bakurê Kurdistan barê wî nedikim barê Rojavayê Kurdistan. Ev ne karê barê ne karê Rojavayê Kurdistan e. Yek yek hêviyek me ji Rojavayê Kurdistanê heye weka kesekî Bakur ku ew bigihîje statiya xwe. Ew piştê ku gihîşte statiya xwe şûn va ew têkilatiya wî û em bêjin cîranê wî. Dikare nermayiyekî bîne Rojhilata Navîn. Ku demokrasî were Sûriyê, ku demokrasî hate em bibêjin Iraqê, ev miletên Kurd jî, miletên Tirk jî, miletên Fars jî jê sûdê distînin û û dibe sedema nermayiyekî, dibe sedema danûsendinekî, dibe sedema deriyê xêrê ku ku vebike. Ji bona wî bonê niha armanc ew e ku, rewş ew e ku Rojavayê Kurdistan, hîzbê wî, îdeolojiya wan çi dibe bira bibe, heyanê îro sekna wan çi dibe bira bibe. Niha rûpelek nû vebûye cîhanê, ew rûpela jî ya wê bi ber şerekî mezin va biçe Xwedê neke, ew jî penaberiyek nû ye, kezebşewatiyek nû ye, gerek em derî li wî ve nekin, gerek em nêrin derî li wî ve bibe, yan jî wê li ber diyalogê û li ser masê were çareserkirin. Kurda heyanî îro di şer de hunda nekirî lê mixabin di masê de hunda kirî. Ser masê wenda kirine. Gerek careke din dîrok xwe dubare neke ku Kurd ser masê hunda nekin. Ji bona vî Kurd lazim e çi bikin? Lazim e ku tifaqa xwe ava bikin. Bi delegasyonekî, delegasyonekî hevpar derkevin pêşbirê Şamê, bi delegasyonekî hevpar derkevin pêşbirê hemû cîhanê. Amerîka ji vê re amade ye. Brîtanya ji vê re amade ye. Ewropa ji vê re amade ye. Xêtirê Tirkiyê, xêtirê Anqerê, hemû cîhan ji vê re amade ye. Kurd lazim e ku rojek berê rojekî amadekariya xwe sererast bikin û bi yek dengekî derkevin pêşberê Şamê. Kak Osman, wê rojê ez û dostekî em diaxivin me sohbet dikirin. Min got binêre em bi nifûsa xwe biçûk kêm in yanî. Coğrafya yanî behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Coğrafya me ne weke beşên din yên Kurdistanê ye. Coğrafya me biçûk e. Em birayê biçûk in yanî. Rast ji we re bêjim. Lê Rojavayê Kurdistanê ji her sê beşên din yên Kurdistanê re xizmeteke mezin kiriye. Yanî hem li Bakur şehîdên me hene, hem vê derê hene, hem li hemû derê hene. Êdî pêwîst e dem hatiye ku birayên me yên din yên mezin li beşên din yên Kurdistanê bi rastî alîkariya me bikin. Meselen li parlemana Tirkiyê parlamenterên Kurd hene. Dikarin di vî warî de çi çawa bibin alîkar? Bi rastî Ez bawer im hemû Kurdên hemû Kurdên cîhanê û yên Bakurê Kurdistan yên niha di parlamentoyê de em hemû Kurd Rojavayê Kurdistan bû star ji bona bav û kalê me. Di rejîma Kemalîzmê de Kurdek serê wî ket belayê xwe havit bin xetê. Bû star. Îro lazim e ku hemû beşên Kurdistanên din bibin sewt Bibin sewt ji bona Rojavayê Kurdistan. Bibin sûd ji bona Rojavayê Kurdistan û birayê xwe qaneh bikin, heval û hogirê xwe qaneh bikin ku em nebin bar ji bona Rojavayê Kurdistan. Bîle teşbîh em barê wî sivik bikin. Ji bo ku em karibin barê wan sivik bikin çi ji destê me tê lazim e ku em texsîr nekin û destê wan xurt bikin. Yanî bi rastî niha niha em bibêjin fersendê mezin destê Rojava de heye. Hinek kes û kesayetên ku Rojava heyî bi rastî kek bi rastî fersendê mezin in. Kek dara mesela bîrê teşbîh General Mazlûm bi rastî ji bona ji bona daw û doza Kurdistan ji bona tifaqa navxweyî ya Rojavayê Kurdistan fersendekî mezin e. Ez hêvî dikim ku vî fersendê bi kar bînin. Ya du em em Kurdên Bakurê Bakurên Kurdistan em dikarin bi dengekê eyrî bi dengekî mezintir Bangê Anqerê bikin ku em bibêjin Rojava ne tehdîd e, Rojava ne talûke ye, ku bi Rojava re win werin cem hevdu, ku win sitatiya Rojava qebûl bikin, ku win daxwazên Rojava qebûl bikin, ku win dev ji dijminantiya Rojava ber bidin. Wê Kurdên Bakurê Kurdistan jî bêtir xwe nêzê Anqerê bibîne, bêtir qîmetê bide Anqerê. Ji bo yekê xulese Kurdên Tirkiyê dikarin bêtir dengê xwe, bêtir meşê xwe, bêtir xwestekê xwe bilind bikin û siyaseta Anqere ya ku em bibêjin dijminantiya Rojava dike ji wî siyasetê derxînin bibin siyasetekî dinê. Lê ya herî muhîm ya herî muhîm bi raya min yekdengiya Rojavayê Kurdistan ya navxwe yê. Bîle teşbî, bîle teşbî em dikarin bibêjin em her hîzbekî, her siyasetekî, her kesayetekî em dikarin bibêjin em em weka kevirekî giran in. Lê em her yek qasî kevirekî ne. Gava ke em bigihîjin hevûdû, gava ke em bigihîjin hevdû, em bibin yek deng, em ê bibin zinarekî, em ê bibin çiyayekî. Û em ê karibin dengê xwe bigihîjinin cîhanê. Ku gava ku bi pirdengî her yek li kêleka Anqerê bimîne, yek li kêleka Şamê bimîne, yek li kêleka Amerîka bimîne, yek li deverekî din bimîne, bi Xwedê ev ev fersend wê ji dest bireve û her wiha û miletên Kurd jî hatî wer astê dibêjin û ji me çi dixwazin? Ji hîzbê xwe re dibêjin ha. Yanî him ji yê başûr, him ji yê bakur, him ji yê rojhilattir re ji me hemiye re dibêjin ku hûn ji me çi dixwazin? We ji me çi xwest me da we. Yek tiştekî em ji we dixwazin ha. Yek tiştekî mayî em ji we dixwazin. Tifaqa xwe tekin yek, bibin yek deng, hûn ji bo me çi dixwazin bidin pêşberê cîhanê. Bibêjin em statû dixwazin, bibêjin em otonom dixwazin, bibêjin em xweserî dixwazin. Hûn çi dixwazin wî bi yekdengî bixwazin û bira bibin daxwaza miletên we. Ne îdeolojîk, ne şexsî, ne em bibêjin hîzbî, daxwaza miletên Rojavayên Kurdistan. Ku gava bi vî rengî be ez bi bîr û bawer im ew hacet jî wê ji destê dijminên Kurda derbikeve û dijminên Kurda jî wê mecbûr bibînin bibin cîranên baş, cîranên qenc yê Rojavayê Kurdistan. Belê. Gelekî spas. Zor zor spas kek Osman kêfxweş bûm û gotinên te jî spasiya cenabê we dikim. Min hez dikir bi te re dirêj bikim lê zemanê min zêde nema tu baş axifî. İnşallah rojekî em ê karibin li Qamişlo bername ava bikin. İnşallah em ê li Qamişlo çêkin eger rewş baş biçe û aliyên me yên siyasî baş li te guhdarî kiribin. Zor spas siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir ji Brîtanya. Zor spas kek Osman. Mala te ava. Zor zor spas. Rawêjkarê Nemsa Karl Neymar got rewşa aloz niha li bakurê Sûriyê girêdayî şerê li dijî PKK ye û diyar kir ku şervanên Kurd mil bi mil bi hêzên Amerîkî re li dijî şa DAIŞ'ê şer kirine. Rawêjkarê Nemsa dibêje ku Te cihên aram be, cihê ku lê aram be, xelk berê xwe dide wê derê û xwest ku piştgiriya pêvajoya vegera penaberên Sûrî jî were kirin. Aber das ist jetzt ein Prozess. Ji aliyekî ve peywendiya xwe bi şerê dijî rêxistina terorê PKK heye, li aliyekî din çend milîsên Kurd jî mil bi milê Amerîkiyan li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Wateya vê jî ew e ku niha rewşeke hestiyar li meydanê ye. Di heman demê de gelek beşên Sûriyê hene ku berî niha aram û ewle bûn. Wê yekê bîne bîra xwe. Ku dema şerê Îsraîlê li dijî Hizbullahê, penaberên Libnanî û Sûrî ji Libnanê çûne Sûriyê, ji ber ku Sûriye ji Libnanê selamettir bû. Wateya wê jî ew e ku pêwîstiya te bi nerîneke giştî ye ji bo rewşê, divê tu bizanibî ku li ku derê selamet e da ku bikaribî xelkê vegerînî wê derê. Niha her tişt li gor dilan e. Li gor nerîna min, girîng e ew yek bê gotin, her wiha pêwîst e bibînin ta çi radeyekê hemahengî bi desthilatdarên nû yên Sûriyê re heye. Li vir hevpeymanên balkêş jî çêdibin. Ev tenê pêvajoyek e, lê tiştê girîng ew e ku ew Sûriyên ku dixwazin vegerin weke ku di salên borî de hebû bi awayekî çalak piştevaniya wan were kirin ji bo ku vegerin. دەمەوێت سەبارەت بە سووریا پرسیارت لێ بکەم. ئاگادارن تورکیا هەڕەشەی هێرشکردن بۆ سەر کورد دەکات لە سووریا، هەڵوێستی ئێوە چیە؟ دەمەوێت بزانم. هەروەها بەڕێزتان گوتتان ئێوە نوێنەرایەتی سەرۆک ماکرۆن دەکەن ئەمڕۆ لێرە. ئەگەر سەرۆک ماکرۆن لێرە بوایە باسی مافی کوردی دەکرد. ئایا ئێوە لە کۆبوونەوەکان باسی کورد دەکەن؟ Ich habe gestern schon dazu Stellung genommen auf Ihre Frage und wiederhole die Antwort von gestern noch mal. Min duh bersiva vê pirsê dabû û ez ê dubare bikim. Baş e ku Esed rûxiya, ji ber ku êrîşî hejmareke zêde ya welatiyên xwe dikir û ew dikuştin û îşkence dikirin. Niha derfeta jiyana aram heye ji bo pêkhateyên cuda yên niştecîhan, komeleyên olî yên cuda, derfet heye ku sîstemeke ku tê de yasa, demokrasî û jiyana hevbeş di navbera beşên cuda yên niştecîhan de pêk were. Ji ber vê yekê em hest bi kêfxweşiyê dikin. Fühlen wir uns auch verpflichtet. Ji Brukselê peyamnêra me Ala Şalî li gel min e. Ala dema te xweş be bi xêr hatî. Çawa behsa Sûriyê kirin welatên Ewropî, berpirsên Ewropî? دڵبەخوێن ئەمە پرسیارێکی گرنگە من دەمەوێت بۆ کوردانی ڕۆژئاوای کوردستان کە ئێستا گوێیان لە ئێمەیە ئەم قسەیان بۆ بکەم زۆر زۆر گرنگە بەڵێ یەکێ لە پرسە گرنگەکان، یەکێ لە مژارە گرنگەکانی کۆبوونەوەی لوتکەی یەکێتی ئەوروپا ئەمڕۆ پرسی سووریا بوو، بەڵام رووداو، رووداو بە ڕاستی پرسیاری. ڕۆژئاوای کوردستانی کە پرسیاری سووریای هێنایە کە پرسیاری کوردی ڕۆژئاوای کوردستانی کرد لە سەرۆک و سەرکردەکانی جیهان من پرسیارم لە هەموویان کرد سەبارەت بەو هەڕەشانەی کە ئێستا تورکیا دەیکاتە سەر کورد لە سووریا سەبارەت بە پرسی سووریا سەبارەت بە داهاتووی سووریا ئەوەی زۆر گرنگە ئاماژەی پێ بدەم ئەوەیە کە یەکێتی ئەوروپا دەیەوێت پێگەی خۆی بەهێز بکات لە سووریا، دەیەوێت و هەموو کەناڵەکانی گفتوگۆیان کارا کردووە بۆیە بتوانن گفتوگۆ لەگەڵ هەتەشە بکەن، بۆیە بتوانن حکومەتێکی حکومەتێکی داهاتوو بۆ سووریا وا دابمەزرێن کە هەموو پێکهاتەکان مافیان پارێزراو بێ. ئەوەی کە ڕووداو زانیوێتی ئەوەیە کە وتەبێژی سەرۆکی وتەبێژی کۆمیسیۆنی یەکێتی ئەوروپا بە ڕووداوی گوت گوتی سەرۆکی کۆمیسیۆن کە سەردانی تورکیای کرد لەگەڵ سەرۆکی تورکیا کۆبوونەوە گفتوگۆیان کرد زۆر بە باشی و بە وردی بۆی ڕوون کردبۆوە کە هەموو کوردی ڕۆژئاوا پەکەکە نین و دەبێت بە وردی مامەڵە لەگەڵ ئەو دۆخە بکەن دۆخەکە ئاڵۆزتر نەبێت و خراپتری لێ نەیە بەڵکو دۆخەکە هێور بکرێتەوە بۆیە بتوانن کە کوردیش بەشدار بێت لە پرۆسەی سیاسەتی سیاسی داهاتووی سووریا. مژار گەرمن لێرە باسی سووریا شت زۆرە بەڵام ڕەنگە ئێوە کاتتان نەبێ دڵ بەخوێن. ئالا زۆر سپاس بێ گومان di bultenên bê de jî em ê li gel te bin tu li cihekî gelekî gelekî girîng î Ala Şalê ji paytexta Yekîtiya Ewropa ji Bruksel. Tevî hemû sozên Heyet Tehrîr Şam, HTŞ, jî lê pêkhateyên netewî û olî yên Sûrî heta niha jî bitirsin. Yanî em ne tenê behsa Kurd û Druziyan dikin. Di van çend rojên dawê de grûpên çekdar ên HTŞ'ê li parêzgehên Tartûs, Laziqiyê hejmarek welatiyên Elewî girtine û li pêşiya çavên malbatên wan ew îşkence kirine. Li parêzgeha Hema weke nimûne çekdaran dêreke kevnar a xiristiyanan xerab kirine. Rewşa kemîne û pêkhateyên neteweyî û olî li Sûriyê di serdema desthilata nû ya Desteya Tehrîr Şam de ne cîgir e, belkû gef û metirsî li ser wan heye. Piştî belavbûna dîmen û nûçeyên tolstandin û binpêkirinên diltezên, êdî kêf û şahiya xelkê bi rûxîna rejîma Esed sar dibe. Wiha zanyarî ji gelek navçeyên Sûriyê têne bidestxistin. Li hember dijminkariyên ku li dijî Krîstiyanan û kenîse û perestgehên wan hatine kirin, li bajarê Tartûsê xwepêşandanek hate kirin. Malbateke Krîstiyan li navçeya Kornîşa rojhilatê bajarê Tartûs rastî tundrewî, dizî û talankirinê hat ku grûpeke çekdar bi hêz û zebra çekan zêr û pereyên wan dizîn û li gorî gotina kesên wê malbatê ew çekdarên diz ji bajarê Idlibê bûn. سرقولي نص رياضي تمام وسرقوا فردين لصاحب البيت والمصاري اللي بالخزنه بيطلعوا شيء 15 مليون. Krîstiyanên Tartûsê van kiryaran bi neyasayî û dirindane bi nav dikin. Rêveberê Cîbicîkar ê Rewangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan Cemîl Diyarbekirlî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa van binpêkirinan dike ku hîjdeyê berfanbara 2024 an li dijî Mitraniya Hemayê hatin kirin, herweha gorên Kiristiyanan di heftiya berî wê de hatin wêrankirin. Em li Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirov ew dijminkariya ku li dijî Mitraniya Hemaya Roman Ertzukus hate kirin, herweha kiryarên dijminane li dijî gorên Kiristiyanan li wî bajarî şermezar dikin. Ku xaç û peyker tê de hatin şikandin. Her wiha ziyangihandina bi sembolên olî li nav wan goran bi heman awayî ziyan gihîşte hinek goran. Helbet ev bûyer heta niha li dijî kesên ne diyar hatine tomarkirin û em li benda lêpirsînên polîsên Sûrî ne di vê derbarê de. Cemîl Diyarbekirlî dibîne ku bandoreke nerênî ya van kiryaran li ser aştiya civakî heye û bi taybetî li ser Kiristiyanan. Rol û bandora van dijminkariyan hebû di dirustkirina tirs û bêzariyê de li cem civakên Krîstiyan. Ne tenê li bajarê Hemayê, lê belê li hemû Sûriyê. Lewma em banga xwe digihînin desthilata nû ya Sûriyê ku bi awayekî kara bi rola xwe rabe û lêpirsîna cidî di vê pirsê û pirsên din de bike û bûyerên takekesî ku dibin kontrol bike. Ji ber ku ew bandorê li ser tevaya civakê dikin, bi misilman û krîstiyanan. Lewma em bangawaziya xwe digihînin desthilata nû û daxwaz dikin ku zanyariyên girêdayî vê dijminkariyê nas bike û kesên tawankar siza bide. Di heman demê de jî em daxwazê ji wan dikin ku çavdêriyê û parastinê li ser kenîse û perestgehan xurt bike. Rêveberê Rewangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan ji Rûdawê re ragihandiye ku ne bêhtir ji 400,000 kesên Kiristiyan li hemû Sûriyê hene. Lê aniha rewşa wan li jêr metirsiyeke mezin e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Li sînorê Şamê navçeyek heye jê re dibêjin Tadamun. Li wê navçeyê gelek gorên bi kom hene. Komkujî lê çêbûne. Artêşa rejîma Beşar Esed ew gorên bi kom çêkirin û bi sedan kes avêtine nava wan goran. Xelkê wê deverê dibêjin kesên dijberên rejîma Beşar Esed li wê navçeyê dihatine kuştin, gelek caran jî piştî kuştinê dihatine şewitandin û bêhn bi wan laşan diket. Derket ku hejmareke mezin ji Kurdan jî li wê derê hatine kuştin û di nava gorên bi kom de hatine veşartin. Niha malbatên wendayiyên Kurd, Ereb û xelkê din li wê derê ne li zarokên xwe digerin, li termên zarokên xwe yan jî li hestiyan digerin. Fotojornalîstê Rûdawê Bilind Tahir çû wê deverê. Çû Tadamun. Malbatên Kurd dîtin. Jineke Kurd dît hûn ê bibînin hestiyên hestî di nava destan de ne. Lê nizane ew hestiyên wan in, xizmên wê ne yan na. Lê temaşe bikin. Baba bajî gûzka linga ye. Li hevjînê xwe yê bê serûşûn digere. Gemarna wa kirin û revîn û çûn. Yên ku dîtine tenê hestiyên mirov in. Ya Rabbî, ya Rabbî, înşallah Xwedê sebrê bi me de, ya Rabbî. Lê bi çavên tije girî û hêvî, hê jî li geriyanê berdewam e. Qeybî û law qîzekî min jê hebî. Vê qîzika jî bî hîn bavkê nediye zikê min dabî. Bavekê nizanî ma tor dan min û ti xeber zilamê min de nedan min. Ma tor da min got ceses hene ez ber nedam min çiqa mihewele kir kulfetê min min re bêjin hewil nedan. Nifîsa xwe vê re ye, şehada makînê vê re ye, kilîta qêpi vê re ye. شايف هون هون هاي مو لله هاي طمروه. Ev der navçeya Tezamunê ye li Şamê. Xelkê vê derê dibêjin, hikûmeta berê ya Sûriyê gelek kes li vê derê kuştine. Yên ku hatine û li çarenivîsa kes û karên xwe digerin, bi bihîstina çîrokên diltezîn bêhêvî dibin. Beşeke zêde ya kesên li vê derê hatine kuştin Kurd in. Hava miletê me Kurd. Em ê bi hava gî miletê me bi hezara jê jê hemû gêştik gî gî miletê me Kurd in. Gî miletê me gî vê mexberê gî bi derê de gî rabûsandine gî şewitandine hemû bi hezara gî miletê me Kurd tê de gî rabûsandine. Xelkê navçeyê dibêjin zilamên Beşar Esed bi eşkere li vê derê xelk dikuştin. Beşek ji çekdarên Kurd ên di nav Tehrîr El Şamê de jî behsa wê yekê dikin ku Ereb, Kurd û kesên ji neteweyên din jî bêyî cudahî ji aliyê hikûmeta Esed ve hatine kuştin. Yanî la yeqil an 1700 merî 1800 merî vi derê xurt kuştine. Nav wan de teqrîben 150 merî 160 merî ê kirmanc. Ê kirmancê me ne. Sed teqrîben 150 160 heb bes kirmancê me ne nav wan de ne. Xelkê Tezamunê dibêjin ji 2013 ve xelk li vê derê hatine kuştin. Lê wan ji sala 2022 an û pê ve gelek zêdetir ji caran dengê teqeyan bihîstine û Bêhna termên şewitî çûye wan. Sûriyê êdî ne Sûriya berê ye. Sûriya di bin destê Esed de yek reng, yek deng, yek partî, yek serok, her tişt Beşar Esed bû, Partiya Be'es bû. Niha ew Sûriyê nema, rojên gelekî zehmet jî bêguman li pêşiya Sûriyê ne. Pirsgirêkên mezin hene, neteweyên li Sûriyê, mafên wan, hebûna wan, hebûna bi dehan grûpên çekdar hemû bi hev re dibin barekî giran li ser hikûmeta bê ya Sûriyê. Li Sûriyê ne tenê Ereb hene, Kurd. Neteweya duyem in, Druzî hene, Elewî ne û gelek pêkhateyên din li Sûriyê hene. Kurd û Druzî qebûl nakin Sûriyê weke berê welatekî merkezî navendî be. Dixwazin nenavendiyek li Sûriyê çêbibe. Desthilatdarên nû li Sûriyê bîrokeya dewleta nenavendî red dikin û tekez dikin ku ew hîç rewşeke taybet bo pêkhateyan qebûl nakin. Ew tekez dikin ku desthilata wan dê tevahiya cografyaya Sûriyê kontrol bike û dê tenê yek hikûmet li Sûriyê hebe. Berdevkê Rêveberiya Siyasî ya ser bi Rêveberiya Operasyonan ve ev yek ji tora medyayî ya Rûdawê re tekez kir. Li Sûriyeyê danzdeh pêkhateyên cuda hene ku sê ji wan li ser cografyayeke hevgirtî dijîn. Kurd li Rojavayê Kurdistanê li bakurê Sûriyê, parêzgeha Hesekê û herêma Girê Spî ser bi parêzgeha Reqayê û herêmên Kobanî û Efrînê ser bi parêzgeha Helebê ve ne. Elewî li Rojavayê Sûriyê li her du parêzgehên Laziqiyê û Tertûsê û beşek ji gundewarên Hims û Hemayê ne. Û Durzî li başûrê Sûriyê li parêzgeha Suweydayê û beşek ji parêzgeha Quneytrayê ne. Di demekê de ku heta niha tu projeyên siyasî ji aliyê pêkhateya Elewî ve nehatiye ragihandin, Şêxê Durziyan ragihand ku ew dixwazin Sûriya dewleteke nenavendî ya kargêrî be. Ned'u cemahîra şe'bina Sûrî bi kulli atiyaf. Em bangî cemawerê gelê xwe yê Sûriyê bi hemû rengên wê dikin ji bo lidarxistina kongreyeke nîştimanî giştgîr ji nûnerên hemû parêzgehan li xwe bigire ji bo hilbijartina komîteyên kar ji bo pijirandina destûreke nû ji bo dewleta Sûriyê bi sîstema nenavendî ya karîgerî li gel cudakirina desthilatan ji hev ji bo parastina saziyên hikûmraniyê û rêgirtina li dabeşkirina welat. Li Rojavayê Kurdistanê jî aliyên siyasî li ser du projeyan dabeşkirî ne. Partiyên PNK'ê xwediyê projeya Rêveberiya Xweser in. Heçî ENKS'ye di belgeyên xwe de daxwaza sîstema federal li Sûriyê dikin. Hisên Omer, Rûdaw. Îro li bajarê Qamîşlo bi hezaran kes ji bo piştgiriya HSD'ê meşiyan. Xwepêşandana vê carê ne weke yên berê bû. Tenê alên HSD'ê û Rêveberiya Xweser û ala Sûriya Nû hatine bilindkirin. Ev Qamîşlo ye. Her wiha sloganên weke Gelê Kurd yek e û Bijî berxwedana HSD'ê xwepêşandaran ew slogan bilind kirin. Ev jî Şam e. Li Şamê jî bi dehan kes yan jî bi sedan kes weke ku hûn dibînin xwepêşandan kirine û dixwazin Sûriyê welatekî medenî û demokratîk be. Gihîştim dawiya bultenê temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir roja şemî dîsa em ê bi hev re bin û heta wê demê xatirê. Nûçe bi sponseriya FIB.